Digerin li ser serê min, ewrin reş digerin li ser serê min. Dixwazin tîna te tev dûr xin ji min, dixwazin tîna te tev dûr xin ji min. Hawar pîro hawar gelek zor dan me, dihêjmêrim roja li benda te me. Hawar pîro hawar gelek zor dan me, dihêjmêrim roja li benda te me. Te ked û şewq da jiyan da darê, te ji bo rê rakir em xistine vê rê. Dixwazin dara me tev dabînin xarê, dixwazin dara me tev dabînin xarê. Destek zilma dinê, destek hurmê darê, destek zilma dinê, destek hurmê darê. Hawar pîro hawar gelek zor dan me, dihêjmêrim roja li benda te me. Hawar pîro hawar gelek zor dan me, dihêjmêrim roja li benda te me. Her duy rojhiltî li ber banga min, tu bêhevî û hêz dikevî dilê min. Heta bijîm pîro tu wî strana min, heta bijîm pîro tu wî strana min, tu wî azadiya min, tu wî jiyana min, tu wî azadiya min, tu wî jiyana min. Hawar pîro hawar gelek zor dan me, dihêjmêrim roja li benda te me. Hawar pîro hawar gelek zor dan me, dihêjmêrim roja li benda te me. Hawar pîro hawar gelek zor dan me, dihêjmêrim roja li benda te me. Me bi stranekê li ser rêberê mirovatiyê me xwend, her wiha em bêjin strana mamostê me yê qedirbilind Diyar Dêrsim. Her wiha her demî serok û rêberê me di dilê me de ne, em bi wan dijîn. Her demî em ê li pey şopa şehîdê xwe bin, li pey rêberên xwe bin, hemî em bêjin rêberên me yên ku ev rêça azadiyê ji me re danî, her demî em ê li pey şopa bin. Êvar baş gelê me hêja temaşevanên me guhdar dikin. Em îro xeleka xwe bernama tevna hunerê me li bajarê Hesekê çêkir. Wekî hûn dizanin jî bajarê Hesekê bajarekî gelekî navdar e, bajarê Seydayê Tîrêj û gelek hunermenda bi rastî jî gelek hunermendên em bêjin nûjen, hunermendên kevin li ser vê axê dijîn. Em hewl didin her demî em bernama tevna hunerê bajar bajar gund bi gund bigerin, em bikarin xizmeta we bikin. Em spasîk taybet dişînin ji Hedîqa. Kawar e ku bi rastî jî ev cihê xweş da me mala we gelkî ava. Spasî taybet em dişîn ji îro ji grûpa xwe muzîkê re îro xwe spî kirine, xwe kirine kevokê aşîtiyê. Em hemî spî ne. Înşaellah wê rojê gelê Kurd her demî spî bin, dilê we wek dilê we paqij bin. Em her demî dixwazin gelê me û miletê me li her çarparçê Kurdistanê baş bin, tenduristiya we baş bê. Temaşevanên me yê hêjo bi rûmet yê li ser ekranên Rojava TV silav û hurmet ji we teva re. Hûn li kî dê bin wira bin li me guhdar bikin sehbetek xweş vê êvarê heye. Wekî hûn dibînin jî gelê me yê Hesekê îro zarokên me dileyzin ber vê hewa hûnik. Em hêvîdar in em bikarin xizmeta we bikin sehbetekê gelek xweş em bi hev re derbas kin. Îro wek her car jî du hunermend me li vê dê hazir kirine û amade kirine. Bi rastî jî yek jê em bêjin ev bîstê sala hunermend, nivîskar, helbestvan gelekî li ser çand û hunera kurdî stranên xweş bi seda hunermenda stranî xwendine. Em ê gazî mamostê me yê qedirbilind bikin bes bila dengê çepko bê, dengê çepkê we gelê me yê Hesekê. Her hebin, her hebin, her sax bin înşellah. Sax bin înşellah. Bi dengê çepkê wê xurt em bakin birê min ê ezîz mamoste Masûm Şikakî bila kerem kê. Cara yekê miyar dî hêvî ketin bezînê. Cara yekê miyar dî hêvî ketin bezînê. Por wek çemê hedirmê çewdaye nazenînê. Por wek çemê hedirmê çewdaye nazenînê. Çewdaye nazenînê. Çavên wekî di doşkan gule dan teqînê. Çavên wekî di doşkan gule dan teqînê. Gava li min dinêrin can dane ber çînînê. Gava li min dinêrin can dane ber çînînê. Can dane ber çînînê. Wêran kirin kela dil tiştek nema li şînê. Wêran kirin kela dil tiştek nema li şînê. Agir ji wan li can ket ronî kirin nerînê. Agir ji wan li can ket ronî kirin nerînê. Ronî kirin. Dirmêj şewdaye nazenînê Por wek çemê hevirmêj şewdaye nazenînê. Ay vay gelek spas gelek spas. Mamoste Masum. Spas xweş mamoste. Deng di nêvê îşallah. Kerem ke. Kerem ke xwe rehet ke em ê bên em ê biştexilin. Gelek gelek spas. Belê temaşevanên me ê hêja her û her programa bernama Tevna Hunerê berdewam e. Wek her car jî em di hunermenda tînin programa xwe. Hunermendê me duyemîn jî bi rastî jî ev deh 15 sala ew jî stranên kurdî, stranên cûre cûre dibêjê. Hem folklorî hem stranê xwe bi xwe jî dibêjê. Bi rastî jî ew jî dengî gelekê xweş e. Ew jî kurê bajarê Hesekê ye. Em bakin mêvanê me yê duyemîn mamoste Mizgîn Dimelî bila kerem kê. Were bîskara gula hinara heyvan ezmana bin siya dara bîskara jînê dilan hînê derman kî birînê bikenê lîvan bîskara jînê dilan hînê derman kî birînê bikenê lîvan. Ew evîna ker û lal, evîna bê ziman, şaxê xwe berda dilan, dil birîndara. Ew evîna ker û lal, evîna bê ziman, şaxê xwe berda dilan, dil birîndara. Were bîskara gula hinara heyvan ezmana bin siya dara. Sînga te baxçê gulan, jê tê beybûn û rîhan, şahîdê gelê ciyan, dil birîndara. Sînga te baxçê gulan, jê tê beybûn û rîhan, şahîdê gelê ciyan, dil birîndara. Were bîskara gula hinara heyvan ezmana bin siya dara. Were bîskara gula hinara heyvan ezmana bin siya dara. Bi rastî jî îro cewê me bak honik tê gelekî xweş e. Mamoste Masûm tu gelek bi xêr hatî programa me bernama Tevna Hunerê û her wiha mamoste Mizgîn tu jî gelek bi xêr hatî. Xwedê li te be spas Em îro em îro mamoste em li bajarê Hesekê ne. Em îro. Wek gotî em li cem hewe ne. Tev êvar çawa dît? Ev xwaz gelê me îro li vê dê hazir e. Tu çawa dibînî vê êvarê? Gelkî xweş im. Ema beriya ku em dest pê programê bikin. Ez gelkî bi axa Hesekê bi girêdayî me. Bi rastî heta niha ka rojekê heta niha ka rojekê wek dibê min pişta xwe nedayê neçûm. Tevlî zehmetiyê gi çêbû wek dibê bi axa wê hatin girêdan. Belê. Bi rastî jî mamoste Em em mecbûrê axa xwe ne. Belê. Em her demê em li madem em li ser vê axê dijîn helbet em ê xwe pê ve girê bidin. Çiqas zehmetî û zorî jî hebe û em bêjin warê me ye. Warê bab û kalan nayê ji bîr kirin ti cara jî. Mirov herê kî de her helbeta dîsa mirov warê xwe vedigere. Mamoste em gelek keyfxweş bîn îro tê mêvanê me yî û îro wek gotî em jî mêvanê hewe ne. Sabe jî keyfxweş im bi te û bi grûpê muzîkê bi grûpê wek dibê ê wêneyê li tev da em wek dibê çi kesê gel ser wek dibê vî programî disekine ez gelekî spasiya wan dikim û saeta wan xweş be û dest hestê hemû hunermend û sazbenda sax be. Gelek gelek spas mamoste Masûm Şikakî. Mamoste Masûm Şikakî yanî navê te em bêjin. Masûmê Şikakî wek Masûmê Şikakî. Seîdê Gavarî. Yanî wele ne wek kuniye ye Masûmê Şikakî. Masûmê Şikakî. Hûn Şikakî ne yanî ke. Mamoste em dixwazin hinekî wele ji nêz ve xwe bidî naskirin ji bo me û ji bo temaşevanên me guhdar dikin. Em bêjin Masûmê Şikakî dema destkarê hunerî kirî û dest vê Em bêjin helbeta yanî tu gelek amûrên musîqî jî dî, tembûr e, keman e, bilûr e. Eva temaşevanên hêja wek hûn dibînin jî di bilûr vir in. Mamoste gelekî jê hatiye lêdana wa de jî. Em ê em ê paşê em ê dengê wî jî ji te bigirin. Kerem ke mamoste. Sax be, spas. Destpêkê me wek dibê dest bi warê hunerî kiriye. Man ez bêm qey mirov gava ke tişkî wek mozîkê gelcemî hebe de wek bê di çêbûna wek bê ji zikmakî wek bê çê bû yanî pêr çê dibe. Lê ge min dest bi sazê kiriye ji notpê çara de min dest bi sazê kiriye. Not çara de. Ji not çara de min dest pê kiriye û min yanî çawa jî wek bê min ne li ser yekê jî mam min li tanbûrê xistiye, li kemanê xistiye, li orgê, li ûdê. Û li paş re min li bilûrê xistiye. Mamoste dema dema te va alat yanî em bêjin amûrên muzîkê tu dixî zehmetî tu zehmetiyê nabînî. Yanî dema ez wek ez dizanim ku dema hunermend strankê dibêjê lêdana bilûrê jê re zehmet e. Rast zehmet e. Lêdana kemanê jî gelekî zehmet e. Ev tu çawa vê mijarê Ev ya wek dibê ême bi xwe meselê ji bo awaza yanî çilo wek dibê taybetmendiya Vê wek dibê vê aletê heye ge ez di awaza de wek dibê tişkî ge wek dibê xusûsiya wê hebe. Te nas kir? Yanî em ez fêdê ji wilo jê dikim. Heger ew be, heger keman be, heger ûd be yanî me yanî kiriyê rengarenga ji bo ku fêdê ge awaza jê dema ez awaza çê bikim giş ne giş bi rengekî were. Yanî giş ne ser tenbûrê be wek dibê tab'ê tenbûrê bide. Gava ge li ûdê dixim ew bi rengekî tê awazê wê bi rengekî yanî yanî wek dibê xuya dike wilo çêdibe yanî. Belê gelek spas mamoste em ê ser vo mijara em ê bi gelek baxivin. Em dixwazin stranek dî em ji te bigirin. Te ji me re çi hazir kiriye tu çi bêjî? Belê em ê ka stran nizam bê. Strana rêzê de tê bêjî. A rêzê dibê ka çi heye. Em ê keyfxweş kin. Welat heye bibînin te azad û te serbest Hingî tu pir şêrîn bû her yek hat û te dixwest Welat heye bibînim te azad û te serbest Hingî tu pir şêrîn bû her yek hat û te dixwest Welat heye, welat heye, welat heye ku bibînim Te azad û te serbest. Em ê bûne sist Çimkî ji wan kesên pîs Şûşa dilê min şikest Lê em bi xwe ji mêjdem Ji sitemê bûne sist Çimkî ji wan kesên pîs Şûşa dilê min şikest Welat heye, welat heye, welat heye ku bibînim te azad û te serbest. Lê em bi xwe cuda bûn, dijmin hat û li me xist. Êşa wî pir giran bû, li cîhanê kirin dest. Lê em bi xwe cuda bûn, dijmin hat û li me xist. Êşa wî pir giran bû, li cîhanê kirin dest. Welat heye, welat heye, welat heye go bibînim te azad û te serbest. Mamoste te gelek te gelek xweş ev stran got te welê li grûpa muzîkê gelek xweş gotin mane. Xweş bi rastî destê wan sax be. Kam werin cem Mizgîn. Mizgîn tu xwe nede alîkê ha. Haliyen ez ketim. Temam e. Temam. Tu baş î. Baş im. Kene ew mala te. Em îro em îro cem hewa ne gerek te keyfxweş. Xwedê manewiyat milyon bi wicûda we. Silêman Wisa. Mizgînê delal tu gelek bi xêr hatî bernama me. Em îro gelek keyfxweş bîn. Erê walla mamoste em dixwazin welê hinekê tişt nêz xwe bidî naskirin. Dema te destkarê hunerî kirî û tu ji bo me û ji bo temaşevana Mizgîn Dimilî kî ye? Kerem ke. Ez Mizgîn Dimilî ji bajarê Hesekê me. Em ji malbatek hunerî nim kamil. Ji yanî hînê biçûk bûm em li ser dengê yanî muzîkê min rabûn in. Belê. Ev temenê min 32 sal. Eywa. Emrê te 32 sal e. Emer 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 dinê bê înşaallah. Ne ne hê hê we gotî jiyan pêşiya te berfireh. Çûbûn bileks mero çiqasî mezin be mero. Ne ne temam e. Mamoste yanî di malbata we de hunermend ez dizanim gelek hene birayê te di malbatê de hunermend hene bandora kî li te bê kî got te destkarê hunerî bike yê strana bêje te te li kî guhdar dikir heta te stran xwendin. Bi xwedê li ser dengê birê xwe Heysem Bavê Caniyar em ser dengê mezin bûn taban slavê me slavê me ji birayê Heysem re. Em ser dengê mezin bûnin û yanî ji hîn hînê biçûk bûm em ser dengê bes ji ji 2008 min dest pê kiriye min stran daxistin. 2008 te da te dest karê muzîkê temaşevanên me hêja rastî jî mizgîn naxwaze ev pirsa jê bikim dixwaze ema strana bêjê. Em strankê ji te bigirin, em ê keyfxweş bin. Te çi hazir kiriye, tu çi bêjî ji me re? Sana were yara more. Eh, kerem ke. Ez bidîna Dûrî te me yarê Îro bê halê Jî ber hezkirina te Ez bidîna Were yaram were Ez te bibînim Oh ji ber dûrbûna te Bahûna dînim Dilim bi hesreta Dîtina te ye Oh min kesavê yarê Ji pêvî te ye Dilim bi hesreta Dîtina te ye Min kes navê yarê Ji pêvî te ye Spas. Were Mizgîn were. Sisê mamoste. Were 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 were. Ay babo ay babo ay babo. Saat xweş be, saat xweş be, Stranê spas. ewa îro evînî ne. Erê Allah. He? Stran giş evînî. Erê Allah. Stranê evînî. Çawa bixwazim te re mamoste? Mamoste Masum em bên cem te. Em dixwazin te hinekê behsa strana yekemîn te xwendî bi rastî jî bala min piçekê kişand. Dixwazin te hinekê ser wê stranê baxivî Belê. gotin û awazê kî bîn. Strana yekemîn a Gogbê Mekîn Belê. yekemîn dest pê kir ji gotinê helbestvanê gelekî qedirbuha helbestvan Evîndarê Xemgîn bi navê Mele Mehmûdê Sebrî û ji awazê min in. Silavê me jî jê re hene. Çi salê te çêkir mamoste ew? Wala demek yanî bêtirî sê sala min çêkir bi rastî bes me li ti programa me negotî yanî. Min ta niha ka bela nekir yanî. Mamoste em dixwazin hinekê tu ji me re behsa nivîsandina helbestê bikî ji me re bi rastî jî helbeta gelek êş û zehmetiya mirov dibînî heta mirov helbestekê danê li ser êş û nexweşiya milet çiqasê bandor te dibê dema te dinivîsî çi hest te re çêdibê mamoste? Ew wek mesela te got ji êşa û wek dibê ji êşên gelekî zor zehmetî û ji hezkirina wek dibê gelekî rewa buha helbest çêdibin ez dibêm. Wek dibê ev wek dibê nisbetî min di warê helbestê de ez kêm dinivîsînim yanî wek bêtir ez li ser awaza disekinim. Ser awaza disekinî mamoste. Helbest min nivîsandine bi deha min helbest nivîsandine û min wan bi awaz jî kirine. Mamoste em ê ser vo em ê gelek ser vo mijara nîqaş bikin em ji bo wextê me gelkê neçê em dixwazin stranek dî ji te bigirin. Bexêr. Em ê keyfxweş bin. Kerem ke. Aman aman ya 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 aman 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 aman. Ez ê çûme ye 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 mala bavê sêdeyê lo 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 Xulametî. Min ê xwazgînî rê kirine mala bavê sêvê lo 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 Timametî. Wela xwezî ji xêra Xwedê re ger bavê sêvê sê bida min ya neda min nabeyna min û bavê sêvê xetê Frensî ne ye xwîndaretî. Deman eman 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 Wey jaro dilo. Aman aman ya ya yan min got ji Sêrtê heya Bêrtê. Aman aman min got sêva ciwan lo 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 yo ji bajêr tê. Wela xwezî ji xêra Xwedê re ger bavê sêvê sê bida min bela. Ez bibama qatil û dîlê hepsa Sêrtê. Deman eman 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 Wey jaro dilo. Ez te dixwazim bê şerm û fedî kara xezala devoka kedî. Ez te dixwazim dîlberê bê şerm û fedî kara xezala devoka kedî. Sêva li darê hîn kesî nedî şiva hinarê wek wê min nedî wek wê min nedî. Sêva li darê hîn kesî nedî şiva hinarê wek wê min nedî. Digo her bijî, bijî azadî, bijî serxwebûn, bijî dilşadî. Bila dengê çepka bê ji mamoste re. Bila dengê çepka bê gelê me Hesekê. Her heven. Sav spas. Stranek xweş, stranek bi cûş te got mamoste. Sav spas mamoste. Ev ji bo welat, ji bo her çar parçê Kurdistanê, ji bo ji bo azadiyê, wekheviya gelê Kurd. Eh. Em gelek keyfxweş bîn mamoste. Ev ya ji gotinê helbestvanê Nemir Seydayê Keleş e. Û ji awazê Seydayê Keleş. Belê. Wey wey deng dinê bê îşellah. Sav spas. Ev rastî ji te gelek xweş got. Ka kerem ke xwe rehet ke. Spas mamoste. Temaşevan me hêja em ê Li nav gelê xwe yê Hesekê em ê bigerin, nêrînên wan bigirin. Vê êvarê kamrênin kî li vê de hazir e? Em em wan bibînin. Karin em em wey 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 temaşevanên me hêja rastî rastî ev em wek gotî tesaduf em Liqayê malbatê bîn mamostê me qedirbilind gelekî ked û xizmeta wî li ser hunera kurdî bi rastî bi şev û roj dixebitê ji bo bi karê dengê rastiyê pêşkêşê gelê me bikê û hunera kurdî hunera resen mamoste Cemalê Tîrêj tu gelek bi xêr hatî. Çawan î? Ka ez ê te maç kim. Rastî jî temaşevan me hêja ez gelek keyfxweş bîm min îro mamoste li vê dê dît û ew malbata xwe li vê dê hazir in guhdarî me û bernama tevna hunerê dikin. Mamoste hema ez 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 çi bêjim te? Tu çi pêşkêşê gelê me Hesekê û Rojava û her çar parçê Kurdistanê dikî? Tu li vê dê wekî mamostekî me qedirbilind banga te ji bo vî gelî, ji bo vî miletî, ji bo vê programê çawa bi rê ve diçê û tu çi dibêjî me? Kerem ke. Berê her tiştî destxweşiyê li Rojava TV dikim ga projeyê bi vî rengî projeyê taybet hunerî yani yani gelek ragihandinê me li Rojava çêbûne bi deha çêbûne lê Rojava TV tiştik da pêşiya xwe bêtir bernameyê civakî bernameyê hunerî yani ema ez tenê ser tevna hunerê biştexilim bawer dikim tevna hunerê bi Deha heger ne bi seda bi hunermendê veşartî derxistin û gelek hunermendê dengxweş jî dan pêş ê ku kes ha ji wan tune bû. Yanî ked û xebatekê dike, ew ked û xebat rast e a bernameyî lê bêtir jî ew proja ku tilfizyonê ji xwe re daniyê. Bi hêvî me gi ragihandinê me ne tenê Rojava TV heme berê xwe bidin êş û derda gel, civakê ew êşê ku der dibî yanî gel dibîne mîna em bêjin bernamak li wê de çê dike dorbîn. Ew bername jî kê bêtir li ser derdê milet disekine lê divê hîn bêtir hîn bêtir ev tiştana xurt bibin. Bernameyê civakî jî mîna bernameyê ax û welatê bernameyê yadê yê ew bernamana bi rastî cihê xwe girtine. Bernameyê hunerî yanî tevna hunerê Mafê hunermendê windayî bêtir. Rast e gelek cara mêvan in te tên yanî mêvan in tên naskirin di warê hunerê de û di nav gel de jî tên naskirin lê ew derfet nekebû destê wan de. Heqê wan hatiye xwarin. Evaya nuqtake ji Rojava re tê secilandin di kar û xebata xwe de li Rojavayê Kurdistanê û ew bi xwe jî Tilfizyona Rêveberiya Xweser e. Gelek spas dikim ku îro tu li Hesekeyî jî û ez bawer dikim gelek hunermend hene. Hîn li Hesekê te ew nedîtine, bi hêvî min dema pêş tu dikaribû wan re jî kê hevpeyvîna çêk û serkeftinê ji te re û ji grûpa te re û ji hevalê kamîravan teva re yek bi yek dixwazim. Gelek gelek spas rastî jî temaşevanê me hêja mamoste Cemal kêmasî nexişt kelam di gotinê de her demî Em bêjin xizmeta hunera kurdî dikê, saeta we xweş, mala we ava. Hêvî û umîdê me jî ji programa Berama Tevna Hunerê her demî em gelê xwe bibînin, nêrînên we bigirin. Hunermendê xwe bibînin bi rastî jî gelek gelekî tiştekî baş e. Em her dixwazin bernameyên hunerî, bernameyên civakî pêş bikevin. Saeta te gelekî xweş mamoste. Çavê te maç dikim. Her demî em te bibînin ser ekranên Rojava TV û hemî. Kanalê Kurdî. Mala te gelkî ava. Kam werin kî dîlvo de heye yê bixwaze biştexilê. Em dewam kin ay dilverê. Em ê em ê werin ka kî dixwaze biştexilê ka em werin cem vî xalê me yê delal. Merheba xal. Çawanî başî? Siheta te çawa? Mom te her êvar têy vê dê? Na wela me dî me bihîst ku ev bername li vê dera heyî. Me dî ev bername li vê dera heyî û me xwest em bên we temaşe bikin û em gelkî kêfxweş in bi vî bernameyê we û înşallah em hêvî ne hûn berdewam bikin yanî. Mamoste keyfa hewe ji vê programê re tê mam yanî hûn dibînin îro. Ev ne cara ewil e ev cara dudayî bernamcê te yî berê jî em hatin vê dera. Hûn lê guhdar dikin hûn keyfxweş in. Em keyfxweş in gelkî. Daxwazin yê te hebin silavin yê te hebin ti rêkî ji malbatê re ji ehlê me Hesekê re. Ji temaşevanê we re jî û ji keda we re jî û em bi hêvî ne hûn berdewam bikin vî bernamcî û hûn kesê nih wek mamoste Cemal got kesê nih hûn derxin hûn bidin xuyakirin ji xelkê re. Gelek gelek spas mam. Çavê te maç dikim her demî tu bimînî xêr û xweşiyê de. Sax bî. Tu hem gulî hem rihanî. Tu hem derdî hem dermanî Tu hem derdî hem dermanî Hem hekîmî hem liqmanî Em ê temaşevan me hêja stranik ji me xwestine em ê em ê bêjin çûme çiya çiya bilind in cana min. Eh, kerem kin. Çûme çiya çiya bilindên cana min Tev çîmen û pêrgo gundên şirînê Çûme çiya çiya bilindên cana min Tev çîmen û pêrgo gundên şirînê Bazeriya li kergove yara min ji xwe delalore Bazeriya li kergove yara min ji xwe delalore Sing û ber û aqla zendê şirînê Sing û ber û aqla zendê şirînê. Ji kaniyê kaniyê di gundê me xweş in. Çend şêrînên avêt wan herê boş in. Ji kaniyê kaniyê di gundê me xweş in. Çend şêrînên avêt wan herê boş in. Serê lata kewêt me çendek xweş in. Berkeviya zerî mehan didoşin. Serê lata kewêt me çendek xweş in. Berkeviya zerî mehan didoşin. Hobîraynoy Kurdistanê nefroşin. Xatrê Xwedê Kurdistanê nefroşin. Bûna Xwedê hûn vê canê nefroşin. Xatrê Xwedê Kurdistanê nefroşin. Xatrê Xwedê Kurdistanê nefroşin. Her hebin her sax bin. Mamoste Mizgîn ka were. Were were dîrek min were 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 riham were. Mikrofona xwe bîne. Her demî em li ser welatê xwe, li ser gelê xwe û li ser miletê xwe êş û zehmetî û. Zûriya vî miletê em ê her û her pêşkêş kin. Mizgîn te ji me re çi hazir kir? Tê çi bêjî? Stranek ji stranê me Kawsûzê. Eh strana te? Eh kerem ke em ê keyfxweş bin. Kawsûzê te da min li bîndara mala min Kawsûzê te da min li bîndara mala min Çi bêjim ji hevala Ev xayîn bû yara min Ah çi bêjim ji hevala Ev xayîn bû yara min. Karasiya eşqa te ji geviran dilê te Karasiya eşqa te ji geviran dilê te Rasiya kesî nemayê heya hebe rasiya te Rasiya kesî nemayê heya hebe rasiya te. Gava te digot ji te hez dikim ji dil ez sozê bi te dikim Gava te digot ji te hez dikim ji dil ez sozê bi te dikim Min dilê xwe ji bo te dayî bes xayînê te ez kuştim Min dilê xwe ji bo te da bes xayînê te ez kuştim. Spas. Ay wey ay ay. Were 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 mizgînê delal. Erê wala kerem ke reham kerem ke. Kerem bike. Mizgîn ko do ne ne nereve ji mekrefonê nereve. Mizgîn ev ev strana te xwendî gotin û awazê kî bide em dixwazin te behsa gotin û awazê vê stranê bikî ev kî dane te? Ev gotin ev gotinê mamoste Ehmed Silêman e û lehen mamoste Mehsûm 2012 bû. Tu dikarî biştexlî ser 2012 bû wele berê. Ne bi rastî jî straneke evêniyê xweş bî. Ev çi salê da te te xwend ev stran? 2012 bû. 12. Mamoste. Demek yani 10 11 sal derbas bûye. Bi rastî yanî wek divê em gotinê ez bernekirine. Belê. Ana got li pêşî got ez ê vê stranê bêjim. Awaz tedî gavag ji hestê mere bi wenda nabe mere. Îja got jî camêr belê. Mamoste em dixwazin pirsa min ew e ji te mamoste çiqas Em bêjin tê wê watê dema tu şe'rekê dinivîsî an ku helbestekê. Em bêjin te gelek hunermendên wek me ewil jî gotî stranên te gelek xwendine. Belê. Belê. Yanî ew hunermend ji te daxwaz dikin strane an ku tu ji cem xwe dinivîsî ji we re ew daxwaza helbestin cida an ku başqe dikin ji te dibêjin meselen ser vê mijarê an ku ser welat an ku ser derkê bixwîne an ku tu ji cem xwe didî wan. Ev camêr mamoste Mizgîn mesela ku ana ku 2012 de hat wek dibê li cem me bû mêvan çend helbest bi xwe re anî me bi awaz jêr kirine. Wekî dinê çawa diriya helbestvana re yani dost wek dibê dostê min wek dostanî em dostê hevdûn in gelek helbestvan netîca in û karê me di mehrecana helbesta kurdî li Sûriyayê ji berî wek dibê bêtirî 12, 13, 14 sala ez kar dikim wan bi wan re wek wek dengbêj wek dengbêj tim û dayim hazir dibim di vê mehrecanê de. Ji ber vê yekê têkeriyê min bi gelek helbestvana re çêbûye û ji xeynî wê jî helbest helbest me wek dibê bi awaz kirine di riya dîwana re mîna Seydayê Cegerxwîn, Melayê Cezîrî, Seydayê Keleş, Evîndarê Xemgîn û Xemgînê Remo ev ev mamoste gelek hebe wek dibê şûnê ser dilovaniya Xwedê, Xwedê Teala wan bi rehma xwe şad bikin. Hinek jî wek dibê di hîn dijîn Xwedê Teala temenê wan dirêj bike û jiyanek xweş û geş derbas bikin. Mamoste gelek spas ji bo va agahiya ji bo wextê me jî derbas nebe mamoste beriya yanî em dema hatin me li vê dê te Stronik te li ber guhê min ket, te behsa Mîr Celalet Celalet Bedirxan te xwend, rastî jî ew ê stronê bala min kişand. Hege dorê de te amade kiribê tu bêjî em ji dengê te bigirin em ê keyfxweş bin. An beriya wê çi he tiştin hene stron hene. Berî wê belkî belkî a miştaqê te me hat xwestin gez bibêjim. Ji gotinê Seydayê Bes tu wê ji îro nekî tu wê bêjî. Na wê em ê bibêjin. Înşallah. Di kerem ke. Dorê de yê miştaqê te me. Gelek spas. Spas xweş. Miştaqê te me ez hemû gava bo te dişînim sed silava. Bêriya te dikim her ro li nava dîtina te dixwazim bo herdu çava. Miştaqê te me ez hemû gava Bo te dişînim sedê silava Bêriya te dikim her ro li nava Dîtina te dixwazim bo herdu çava Te nabînim çi malê, nabînim çi malê, nabînim çi malê Şêrînê delalê, nabînim çi malê, nabînim çi malê. Nabînim çi malê şêrînê delalê were lê lê were lê lê de lê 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 were lê lê de lê lê were lê lê de lê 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 were lê lê de lê lê were lê lê de lê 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 were lê lê de lê lê were lê lê de lê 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 were lê lê de lê lê. Were lê lê de lê lê. Her gavê ji bo te ez dil birînim Dabara min nayê goz te nebînim Perwakî ji bo te vaye dişînim Vaye nexweşim ez dinê bilivînim Her gavê ji bo te ez dil birînim. Dabara min nayê goz te nebînim. Perwakî ji bo te vay ez dişînim. Vay ez nexweşim ez dinê dilivînim. Te nabînim çi malê, nabînim çi malê, nabînim çi malê, şêrînê min delalê. Nabînim çi malê, nabînim çi malê, nabînim çi malê, şêrînê delalê were lê. Lê were lê lê de lê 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 were lê lê de lê lê were lê lê de lê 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 were lê lê de lê lê were lê lê de lê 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 were lê lê de lê lê were lê lê de lê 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 were lê lê de lê lê were lê lê de lê lê. Tamam li vê dê behsa vê stranê bikin. Stran ji gotinê Tewelê hat de got Mamoste ez dêno xwe dim te stranê te bi rastî jî klasîkî ne welê em bêjin wek lewnik ji halê xwe tu dibêjî û stranên em bêjin hat tu dibêjî. Ji ber çi te ev rê hilbijart mesela em bêjin vî vî vê new'ê strana em bêjin mesela. Wala min xwest ge ez wek vê rengekî bi taybet bi xwe çêkim yanî bi rastî. Belê. Gerek no vo stranan de mamoste stranin cû jî tu bêjî stranin herekeye. Dizanî gelê me her demê hez stranên Belê. Renga renga. Renga reng dikir. Erê. Ew jî hene û dibê û ev reng jî heye. Gelek spas bi rastî jî gelek xweş kar anî. Ka kerem ke. Her demê programa me berdewam e û tevna hunerê bi rastî jî em stranên her demê Cûre cûr dibêjin yê evînî, yê fliklorî, yê gelêrî, yê netewî. Em ê her demî pêşkêşê gelê xwe bikin. Mamoste Mizgîn, ka hema were ji bo wextê me derbas nebe em stranek dî ji te bigirin. Ka were, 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 were. Te çi bêjî, te çi hazir kiriye ji me re? Eh. Ez ê pişkî şerqiyatê Mamostê Nemir Mihemed Şêxo. Eh. Em ê gelê keyfxweş bin em li bajarê Hesekê em stranek ya Nemir Mihemed Şêxo em ji te bigirin em ê keyfxweş bin. Kerem kir. Çavê mamoste. Were were li kbêrûne Dilêm kule û bikewîne Were were li kbêrûne Dilêm kule û bikewîne Heger rojî stene bîne Hemî deman min girîne Hemî wexta min girîne. Heger rojî stebîne hemî deman min girîne hemî wexta min girîne. Were were treng esmerî Ew kulîka li ber pencerê Were were treng esmerî Ew kulîka li ber pencerê Şev û rojî di xeyalê de Dil û xwîna hatin derê Dil û xwîna hatin derê Şev û rojî di xeyalê de Dil û xwîna hatin derê. Kalkê mij xwar dî gewre Çavê wê reşî belek Xwe berda nav dilê min Min jê hez kirî gelek Aw carkê mij xwar dî gewrek Çavê wê reşî belek Xwe berda nav dilê min Min jê hez kirî gelek Ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê gewra Carkê mij xwar dî gewrek Çavê wê reşî belek Xwe berda nav dilê min Min jê hez kirî gelek Ay gewrê, ay gewrê gewra min. Hat bîra min bir hû çav lê bû diranê li hev. Bejn û bala tê zêra porê jarî weke şev. Hat bîra min bir hû çav lê bû diranê li hev. Bejn û bala tê zêra porê jarî weke şev. Ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê gewra min. Hat bîra min bir hû çav lê bû diranê lê hev. Bejn û bala tê zêra porê tarî weke şev. Ay gewrê, ay gewrê gewra min. من المنو في حالي عشق وخماس تحلي وقتي شابي مسكت كسر خسر دالي أو من المنو في حالي عشق وخماس تحلي وقتی شابیم گوری کرد که سر خو سر دالی آی گوری آی گوری آی گوری آی گوری آی گوری گورا من من المنو في حالي عشق وخماز دحلين وقتی شابی من تکر کسر خسر دانی آی گوری آی گوری گورامه سپاس. Em bêje gihiştin dawiya programa xwe berama tevna hunerê dawî te gotina ta dawî te çi dibêjî ji me re û ji bo temaşevana û gotina te em bigirin. Gotina dawî gelek spas ji bo te her wiha gelek spas bo hemû hunermend û wek bê sazbendên me û gelek spas bo hemû wênevanan destê wan sax be û ez bi hêvî min ku miletê me gelek gelkî gelkî ji hev hez bikin û qedrê hev bizanin û înşallah rojê bê wek dibê wê roka me hilê wê yekrêzî bi me re çêbibe û gelek spas dîsa Gelek gelek spas mamoste bo va gotinê tên xweş. Mamoste Mizgîn gotina te a dawî ji bo me û ji bo temaşevanan. Ez spasiya te dikim mamoste û spasiya grûpa muzîkê û destxweşiyê teswîrê giş ser sera û ser çava û çi kesê hazir ser çavê min. Gelek gelek spas. Belê temaşevanên me yê hêja bi rûmet em vê xelekê jî gihiştin dawiya programa xwe. Tevna hunerê spasiyek herê mezin ji bo her du mamosteyên me yên delal Masûmê Şikakî çavê maç dikim. Her wiha birayê min ê ezîz hunermend Mizgîn Demelî. Gelek spas mamoste. Gelek gelek spas. Em hêvîdar in hewe demek xweş me re derbas kiribê. Ji bajarê Hesekê silav û hurmet bo her kesê li me guhdar û temaşe kirî. Çavê maç dikim. Maliya va.